Li gel birêz Hijmet Ebdulxaliq Elî dermansaz û lekolînvan li Zanîngeha Sadeg li Hungaryayê mêvanê me ye. Doktor silav li te bin. Doktor bila em dawî agahiyan ji we jî bizanin li Hungaryayê ka hijmar li cîhanê yanî weke xwe hêdî hêdî zêde dibe. Baş e. Vaksîn gihîşte ku derê? Belê silav û rêz Hewar Xan bo te û bo hemî bîner û bîserêt Rûdaw. Her wekî ya diyar û aşkera dîmahîk vekolîn dîmahîk em şên bêjîn pêzanîn li ser hindê li destpêka serhildana koronayê 125 kompanya an pitir 125 kompanya hewl daye ku Heta nûke heta vê vê vî demî jî 125 vaksîniyê têne perepêdan. Belê ya ji xireka nêzîktir em dê paşê hîn behs keyn eger derfet hebîtin ku yê ji hemiya nêzîktir nêzîk bûyn ka kî ne û dê heta kengî xilas bin. Me gotî kompaniya AstraZeneca ku kompaniyeka ya îngilîzî swêdî ye ku ewana yê çûye qonaxa siyê. Qonaxa siyê li dîmahîka heyva heşt dê dê karê wan a bi dîmahîk êtin. Li destpêka heyva neh li dîv me gotî result êt an ku netayîcê di qonaxa siyê dê biryar ête dan ku ev vaksîne dê kefte karî. Ê bi hîvî ne heta nûke em gelek bi hîvî ne ku qonaxa siyê dê ya eger ya serkeftî bû di di mangê neh de dê biryar ête dan. Ev e heta nûke nêzîktirîn kompanî ku nêzîktirîn vaksîn tête perepêdan vaksînê AstraZeneca yê zanko harîkariya zankoa Oxford, her wisa kompaniya Sinovac Biotech ku kompaniyeka çînî ya zebelah e ku ew jî digeştîne qonaxa siyê û qonaxa dî mahîkê ye. Ev e her du nêzîktirîn vaksînin tanûke. Baş e. Doktor Hejmet, niha tevî daxuyaniyên ku têne dan bi taybet jî yên WHO tekez dikin divê cîhan hevdu bigire. Divê cîhanê de serkirdayetiyek hebe ji bo ku rûbirûyê vê vayrûsê bibin, ji bo ku çareseriyek jê re bê dîtin, ji bo ku vaksîn çima çima gihişte wê astê vê dawiyê heftî Temûzê herî dawî Amerîkayê xwe ji WHO vekişand ji ber wan rexneyên ku li ser Rêxistina Tenduristiya Cîhanî hene, li ser îdarekirina vê karesata cîhanî heye ku vayrûs e û piraniya xelkê tê de dibin qurbanî. Yanî eger rewş bi vî awayî berdewam bike, ew dilgiraniyên ku WHO niha di daxuyanên xwe nîşan dide bi rastî jî metirsî ne? Belê. Pisyareka geleka cihê xwe de ye. Her ji destpêka serhildana vayrûsê koronayê, Covid 19, şerekê mezin hate kirin yê em şên bîjin li destpêkê şerekê ragehandinê mezin hate kirin navbeyna Emrîka û Çînê de. Emrîka Çînê tometbar dike bi gelek tişta û her wisa di heman dem de tometbar Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî jî tomertbar dike piştevanîkirina Çînê. Eger em bên destpêkê sehkeynê harîkariyê Emrîka û harîkariyê Çînê çend in bo Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî an ku tête niyasîn WHO. Salane Emrîka nêzîkî 45 milyon dolara dide WHO'yê, Sîn nêzîkî 15 dolara dide WHO'yê. An ku harîkariyê Emrîka bo Sînê pitir bo WHO pitir in yanî nêzîkî sê cara pitir in ji Sînê. Emrîka dibêjîtin ku gelek pisyarê heyn pêtiviye Çîn bersivê bidetin. Yek ji wana veşartina vayrûsê koronayê eger zîtir pêzanînê dirist dabane WHO dibîtin heta nûke ev ev şêweyî yanî cîhan bi vî şêweyî nedibû. Belê Çînê xemsarî kir, teqrîben nêzîkî heyvekê ser hindê ve çûşnîka Çînê pêzanînê dirist dane WHO. Ev e xemsariyek tindê de hate kirin. Her wisa Amerîka WHO tomertbar kir ku pitir piştevaniya Çînê diketin û nediyarkirina pêzanînê dirist an ku pêzanînê dirist nadete hemî cîhanê. Ev ê jî wel Amerîka kiriye ku biryarê bidetin xwe vekêşît. Her çende vekêşana wan a ji WHO dê em şên bêjim dê gurzeke mezin li vê rêkxirawê de ku ji ber ku Amerîka yek ji welatên serekî bû ku harîkariya vê rêkxirawê diketin û di heman dem de dê bite xaleka nîgetif di biwarê hemahengî. hevsengiyê de di navbeyna welata de. Çunke ke Amerîka dibêjîtin ez tenê ez êdî harîkariya vê rêkxirawê nakem, ez zanayê min dê eger tiştekî em şên bijîn aşkera ken û vaksînekê pere pê bidin ev e bo min tenê ye û min çi elaqet anku çi peywendî êdî bi vê rêkxirawê venîne. Ev e rastî xaleka nêgeh dive û dê gurzeke mezin li em şên bijîn dê li hemohengiya navbeyna welata de det. Baş e Doktor Hejmet. Niha pirsek gelek yanî tê kirin dibêjin madem vaksîn nehatiye dîtin, madem rêje li hinek cihan weke xwe be, li hinek cihan bilindbûn û nizimbûn tê de çêbibe, tedbîr yên ku tên wergirtin berê gelekî tund bûn gelek welatan, ji wan jî Ewropa, welatên Ewropayê niha êdî hêsankariyan dike. Heta çend eva yanî pirsê dirûst dike ji ber ku eva pirsa xelkê ye, bûye sedema dirûstbûna vê pirsê. Çima madam vayrûs hêşta maye, vaksîn hêşta nehatiye dîtin, çima ew tedbîrane zêdetir têne hêsankirin? Hûn weke zêde yanî lekolînên van û di heman demê de dermansaz in. Ev pêşkeftinê di teknolojiyayê de ku pirs jî dirûst kiriye, heta niha vaksîn nehatiye dirûstkirin, pirseke din jî dirûst nake ku ev tedbîrane di cihê xwe de nînin, bên hêsankirin. Gelek can e, gelek can e, geleka cihê xwe de ye. Ev ev şê bijme te wek Ewropa em wergirîn ji heyva sê heta heyva pênc. Bilyona em şên bijîn a milyarata dolara ziyanet mezin f aborê welatên Ewropî ket. Her çende welatên Ewropa ji wan welata bûn yê pîçekê direng f kerentînê re gehiştîn û qonaxên kerentînê dest pê kirîn. Bes pa te rastî vê bi şêwek bi şêwekê zanistî tedbîr dirist bûn bes pa dîmahiyê gurzekê mezin f aborê van welata ket. Welatên Ewropî gehiştine wê wê em şên bîjîn qenaetê ku eger Wezî bi vî şêweyî ma dê gurzekê pitir mezintir f aborê wan a kevîtin. Bo nimûne, welatê Hungarya bi tenê di du heyva de pitir ji nêzîkî çar milyar dolara ziyan f iqtîsadê wan em şên bijîn f aborê wan ket. Ya ji newê qenaetê ku ev e tiştekî xelet e vêt em pîçekê tedareka aborê xwe bikeyn eger dê aborê Ewropî hemî ji nav çîtin. Ev car rabûn çi kirin? Nûke ege em beyn û sehkeyne li welatên Ewropî nûke gelek asankarî hatîne kirin. Bes ne asankariyê berelayî anku asankarî hatîne kirin nûke li welatê ez nûke lê dijîm û zorbey welatên Ewropî hemî tişt beref normalê ve çûyne. Yanî bo nimûne êk seredanek ji welatekê bo welatekê din yê Ewropayê bike. Heta em şîn bêjîn. Çawa çawa dê reftar li gel bê kirin? Di pirsa karantîneyê de piştgirînên jê re tên kirin. Gelek xweş pisyar e. Belê. Belê, belê. Ez danûkeyê behsî wê jî kem ku eger nûke êk ji wan tedbîrê ku hatîne piçekê asankarî di de hatîne kirin, em şîn bijîn seredana welata ye. Nûke tiştê ji hemiya asantir ew e seredana di navbeyna welatên Ewropî de geleka asan e. Ez nûke biçim seredana welatekî Ewropî bikem dîv kar înana tedbîrên saxlemiyê. Êtmîn te li wêrê qonaxa di wê ku dê di van roja de dest pê ketin, ez bawer im evro yan sibahî qonaxa di navbera Ewropa û welatên dî yên cîhanî de her çende berêngî hatiye dest pê kirin. Bo nimûne eger êk Em dê bijîn kesek ji Kurdistanê an ji Middle East ku seredana Ewropa biketin, li vêrê ege em berawirdiyekê bikeyn tenê vê pêtiviye pişkinîneka Covid 19 biketin an ku koronayê berî vê seredanê bi 48 saeta. Eger ev pişkinîne negatif derketin çi arîşe nîne li demê tu digehiye welatekî Ewropî dê wê testê nîşa em şîn bijîn desthilatdarê di firokxanê de û desthilatdarê di saxlemiyê li wêrê dê bijîne te çi arîşe nîne tenê bo mawê çend rojeka dê xwe mal ve an ew cihê tu çiyê dê xwe lê kerentîn key an ku pêtivî naketin tu te bene em şîn bijîn otêlekê an te kerentîn ken bo parde roja çunku tu yê tu yê paqijî eger hat û. Te nîşanet mesela nîşanet nexweşiyekê hebin an ku an jî testê de tu pozitif derkevî wê wê gavê dê te kerentîn kin. Çunku hikûmetê di vêrê dibêjin em ne mecbûrîn me zextiyeka mezin li hewelatiye her ke hewlatiyekê hat em kerentîn kein bo 14 roja ev e mesrefekê mezin e li ser dewletê û dê bi melayîn dolara dê pê veçin. Bît bi şiklekê zanistî ve yê dirist dirist bîtin bes ba ez Min divêtin her vê derfetê bikeme derfet. Pêdiviye li Kurdistanê jî û li welatên dî jî û bi taybet Iraqê jî asankariyê zêdetir bêne kirin. Anku ne her kesekê hat bête kerentîn kirin bo midê 14 roja dibît gelek ji wan paqij bin. Bes eger ez bi tenê wek îxtîraheke yan pêşniyareke eger kesek bo nimûne ji derveyî Kurdistanê bêtin pêdiviye Em şîn bijîn desthilatdarê saxlemiyê bila daxwaza testekê bikin bo berî seredanê bi 48 saeta eger test paqij derçû bila xwe di mal ve kerentîn ket anku pêtivî naket biçite otelê û 14 roja bimînte li motelek yan otelekê dabnîşî belku bila li vêrê 14 roja xwe li mala xwe kerentîn ket. Û herwiha di warê aborî de jî dibe ku bargiraniyekê çêneke. Li ser hikûmetan mebesta te jî ev e. Belê çi pê nevê, çi pê nevê, çi pê nevêt. Eger em berawirdiyekê bikin, eger kesek çîte otêlê, çi pê nevêtin dê dê li vêrê ew dê têkeliya gelek mirovê dî ketin. Anku eger ew kes bê bît pozitif bîtin dê nexweşiyê gehînte gelek kesên dî. Bes eger çîte di mala xwe, di nav xêzana xwe bi tenê dabîtin û xwe bi tenê kerentîn ket, eger hat û xwe yê nexweş jî bitin, Nexweşî zêdetir belav nabîtin. Ev e berawirdiyeka geleka ya cihê xwe de ye, xala yekê bi xala duwê ya dirist, fakterê îkonomî ku gelek ev e jî karîgariyeka mezin a heye. Zor spas bo te Doktor Hejmet. Doktor Hejmet Abdulxaliq Elî, dermansaz û lekolînvan li Zanîngeha Sadek li Hungaryayê. Spas bo te.